Ez gelekî xweş im em îro li Münsterê ne bi Mehmet Atli ve û ew biryar ku Mehmet Atli bê vê konserê berî du hefteyan dan gelek kurt çêbû. Ji ber ku berî wê me qerar kiribû ji havînê de me qerar kiribû ku tiyatro jî qerar kiribû ku Mem Ararat bê. Ama vîza nedane muzîsyanê wî ew jî ku ez bêyî muzîsyanê xwe nayêm ji ber wê jî nehat. Û berî du hefteya wisa lez û bez qirar kirin ku Mehmet Atli bê. Lê dîsa jî gelek konserekî xweş e û em gelek kêfxweş in em îro li vir in û guhdarvanên me jî Alman û Kurd in hatine ew jî kêfxweş in û stran dibêjin û govendê dikişînin em gelek kêfxweş in. Ji bo prova astengî yanî demekî kin de. Erê prova me jî me tenê di rojekî de prova kiriye û demekî kin de hinekî ew hinek zorî çêbû lê dîsa jî gelek xweş e. Gelek spas. Tu çawa dinirxînî ev hatina te? Mem wê bihata, Mem Ararat wê bihata, mixabin nehat. Ji ber muzîkjenên wî. Hevalên me muzîkjenên din wek Denîz Kaya ê ku ez zanim Azad perkusyonîstî wê her wiha bi min re jî dixebitin ew hevalana. Hevalên min e jî ser dîkê û stûdyoyê. Bi Mem Ara re jî dixebitin ji wan re vîze nedane û Mem jî qariyaye Mem jî dixwaze viya protesto bike û heqê wî ye jî. Mixabin alîkî ve jî bername çêbûye hinek keda însanan derbas bûye amade bûne bo hinek tiştan û dibê gotin em vê ewkê vala nehêlin. Vê fersendê wenda nekin. Wenda nekin gazî min kirin ku min bizani ya serî de min fam kir ku mem vîze nedana mem. Min wilo fehm kir. Min got tamam ez ê werim çiqa ez karibim ez jî dijekim. Herkes cihê xwe de mem divê ku mem were erê wî dawet kirine heqê wî ye berê. Lê tiştek wisa ye Nûrê got karî bê kerem xwe min got erê Lê tu nabê hevalên din in û mem jî dixwaze vê protestoyê bike. Heqê wî ye jî divê ku hunermend azad bin. Hunermend ne mecbûr in bibin dewlemend. Di bankayê de qas hesaba wan em bên mezin bibin tune jî. Rastî ev e ji xwe yanê. Hinek astengî derdixînin bo me Kurdan, bo me ê ku ji Rojhilatê Navîn tên. Ev tiştana rast in, ev vana henin. Astengî henin, belkî tu ji vî aliyî binêrî heqê wan jî hene, tirsên wan hene, her çi be, polîtîkayên wan hene, her çi be. Lê ji bo huner, Huner mirovan tîne ba hev. Civakan bi nasê hev dide. Mehmet ez nixwazim pir wextê te belkî saet nizam êdî rib saet wê ber dawînê dawiyê diçe. Xwazim kur pir saet didiyê. Wisa min di rojnameya Almanyayê de xwend ev konsert konserta siba jî win diyarî Mem Ararat dikin ev wisa wisa bû min xwend ku win ev konsert diyarî Mem Ararat dikin. Em ê erê Îro wî jî peyamek şiyand, em ê peyama wî jî bixwînin, em ê qala vê mijarê jî bikin ser dîkê. Îro jî sibe jî. Baş. Baş. Ser çav.